Belê birêz Hesen Ortaç li ser vê sibeha bi xêrê bi rastî ev demeke dirêj bû ku haziriyên di hilbijartinê didoman û duho jî ew hazirî weke ku bûbû weke cihê cejnekê û duho bi dawî bû. Li Midyadê jî kelecaneke zêde hebû di nav nav navçeyên Mêrdînê de Midyad cihekî hê girîngtir digire ji ber ku ev çû demeke zehf dirêj e ku di destê AK Partiyê de bû. Nedixwestin ku ji destê we here ji ber wilo jî bala xwe zehf dabûne Midyadê û Midyad jî weke li gora dilê wan heke çêbû. Ê nêzîkê wa namzetên HDP'ê 16,000 standin lê belê ê AK Partiyê birêz Weysî Şahîn 28 nêzîkî 28,000 rast stand. Yanî ferqeke zehf zêde derxiste holê û şaredarê dîsa bi dest xistin nedane wa siyasetên dî. Ez dixwazim ku behsa heremê jî bikim, hem li Batmanê hem li weke ku tê zanîn li Şirnex jî gelek şaredarên hatin bidestxistin ji teref AK Partiyê ve jî. Ev rewşa ku nihakê hatiye bidestxistin wê mêvanê me birêz Mekan Taş wî ji me re nirxênê. Gelo ev encam nîşana çi dide ji bo nama Kurdan çima dengê xwe dane AK Partiyê wê ji me re nirxênê. Birêz Mekan Taş û bi xêr hatine weşana me. Hûn karin hem pêşîka behsa medyayê bikin ew encama ku do hate destxistin û behsa wan bajarê dî bikin. Belê weke ku sibha midya diya sibha memleketê me ya Tirkî tev de bi xêr bê bi selamet bê. Weke ku te jî behs kir kekê Xalis îro gerçekten ev berî 20 sala heta 25 sala muhafazakar kesim terefinden ji terefê muhafazakar kesima ji terefê însanê ku dewleta xwe beyreqa xwe dînî xwe nas dike ve Midyat belediya Midyadê wêne tirmîştibû. Û di Doğu Güneydoğu de ewqa agir, ewqa kuştin, ewqa şewitandin çêbû, ti cara Midyat teslîm nebû. Duho jî eşqeke wilo hebû, kêfke wilo hebû. Çunku mücadeleyek ev sê çar heyva mücadeleyeke wilo ji seçimê re çêbû. Me nedixwest ku em vê kêfê, vê eşqê, vê huzûrê winda bikin. Ew dilê me de bû wê heyecanê me belediya Midyadê, şêrederiya Midyadê tekrar qezandirmişî memleketê xwe, însanê xwe, huzûra geleceka feqîr û fuqarê xwe ew eşq û ew kêfê di nava saetkê de qedera 3000 4000 însan em li devê partiya xwe gihana hevdu em hatine Erekê bi belediye başkan adayê me Weysî Şahîn re û beşarî ke beşarî me êlde yetmiş kir tişta ku min duho dît ser sandiqa ez gurevlî bûm tekrar bölgekê ez temsîlciyê wê bûm ser navê AK Partî tişta ku min dît HDP nehte sandiqê yanî weka ku bê em polîtîka Doğu Güneydoğu ya xwe qebûl nakin yanî weka ku cizakî bidiyê HDP nehte sandiqê ema şikir ji xwe dêra %60 60% katılım hebû 70% katılım hebû ema genellikle ê muhafazakar ê dilşewitî ê ku kêfa wa ji memleketê wa bajarê wa re tê min ser sandiqê dîtin teqrîben wek te jî gotî 26 27 hezar ra AK Partî partiya me mücadela özgürlükê mücadela huzûrê mücadela barişê sta û teqrîben dora 16 hezara 16 hezar û kusurekî jî kê HDP sta. Tabii seçime berî bi 5 sala me teqrîben dora 19 hezara wa dora dîsa ev teqrîben standibû. Min dît yanî di 5 sala da ev seçmenê HDP nehte sandiqê yanî xeydî bû. Ciza da HDP, ciza da PKK, ciza da polîtîka kuştinê û terorê ciza dayê da. Ne Midyat tenê, îro kêfa me, eşqa me, îro deverke weke Şirnex di hendeka de, di bombalamê de got bi heyveheyv qepalî me, wê dahî şêredariya wê AK Partî sta. Li wir dîsa millet sahiplenmişî barişê bû, sahiplenmişî özgürlükê bû, sahiplenmişî geleceka zarokê xwe bû. Ji xeynî Midyadê û Şirnex jî gelek belediyê dîtir jî kê rexê Şirnex AK Partî standin. Li Mêrdînê AK Partî standin, îro Artuklu, ez te re bêjim Yeşilli, Dêrêk derbas kin. Kerboran, Kerboran jî di hendek û di bombalamê û di va tiştê ku nexweşî apociya û PKK kirin ku xera kirin. Kerboran dahî ma AK Partî sta. Ev xuya dike ji do gunê do her zeman eynik rexê mey batiyê rexê mey nav tirka eynik tê girtin. Mala me xera bû PKK mala me xera kir, memleketê me xera kir, zarokê me kuştin. Eman vê PKK, vê terorê bi destê partiyê dîtir nexne nav xwe. Mana wê nake ez wê dibînim înşellah Duho min li televîzyonê wiha tişta got min hisa Enqera me winda kiriye, AK Partî winda kiriye. Înşellah ti siqintiyê wilo ku li memleketê me çêbûyî li Enqera, li Stenbolê, li Îzmîr çênabê. Birêz Taş, wek hûn zanin navçeyên an bajarê ku bi qeyûm hatine wezîfedarkirin nihakê xwastandine. Ez karim behsa wan bikim Mêrdînê, Midyat, Artuklu yanî Midyat tabî ne qeyûm bû, Artuklu, Mehsertê, Yeşillî, Kerboran, li Batmanê, Kercos, Heskîf, Sason, Ji xênî wê li Şirnex Merkez, Beytuşşebab, Güçlükonak, Uludere yanî bi hemûk AK Partî dest xistin. Yanî Kurd li Serokkomar hatine xwedîkirin weke ku Serokkomar jî li Kurda dibe xwedî. Hûn karin wênekê çawa binirxênin? Belê zaten dîtin ev e. Yanî eynika ku niha miletê me Kurda girt li ber me jî li ber me AK Partî jî girt û li ber polîtîka HDP'yî ku bi apocîtiyê re bi terorê re derbas dikin eynik li ber me girtin. Em jî em ê ji xwe re derzekê ji vê stênin. Gerek HDP jî kê derskê bistêne. Heta ku HDP polîtîka xwe bi kuştinê û bi nexweşiyê û bi xerabûnê bike, ev halk, ev kurd li gora ştexaliya wayê ku dibêjin dibê Xelkê Kurd qarşê qeyûma de bû. Ew nayê sêrî demekî. Demekî xelkê Kurd polîtîka ku Tirkiye Cumhuriyetî kir û qeyûm şiyandin benimsemîş kiriye. Xizmetayê benimsemîş kiriye. Îro di Mêrdînê kompîle de 5 bajarê qenc AK Partî standina. Tu di meyîzênê Şirnex yanî tu di beklemî tu dibê na li Şirnex bajarê Şirnex sirê bajarê Şirnex û di beldê wê de cihê ku qeyûm tê de AK Partî standina. Ev polîtîka xuya dikê pêşiya me. Dih Cumhurbaşkaniyê me Recep Tayyîp Erdogan jî kê di balkon konuşmesî de got em nabêjin me unda nekiriye erê Enqere rast e ema Tişta ku em dikin, Cumhurbaşkaniyê me dê pêşiya me û em dikin û derbas dikin, em di riya rast de ne. Şikir ji Xwedê re ku em di riya rast de ne, ez êqîn dikim ev hizûra ha wê dewam kê. Özellikle hizûra Tirkî 95% eynika wê, gösterga wê ji rexê dowiya, ji rexê me dowiyê, ji nav me Kurda wê yan simî şiwir bê. Erê çiqa li wir xerabûnê bixwazin bikin jî neqenciyê bikin bi izna Xwedê ku gelê me yî gelê me yî Kurdî yerlî destûra vê neda hizûr li vir çêbû li batiyê bixwazê nexwazê jî wê çêbê. Em vê hizûra hinakê kêfxweş in. Em ji miletê xwe memnûn in. Em ji Kurda memnûn in. Xwedê ji wa razî bê teweccuha wa düşünca wa Her zeman, her wext di cihê xwe de çêbûya, vî wextî jî kê di cihê xwe de çêbû, em gelekî memnûn in. Em spas dikin ji bo nirxandinê we. Ez jî spas dikim di hizûra we de, di aracilixa we de. Ez hem ji Midyadê, hem Şirnex, hem Guştûqonax, hem ji dê ji Kerboran, ji miletê wê yî vir, ji ê li derve hemikê em gelekî spas dikin û gelekî Xwedê ji wan razî bê. Em daîm hizûrê dixwazin, em hizûra zarokê xwe nadine bi ti tiştî, ji we tev de Xwedê ji we razî bê. Belê birêz Hasan Ortaç îro mêvanê me siyasetmedar birêz Mekan Taş bû derheqê encaman diho got hem li navçeya Midyadê hem jî hawîrdorê wê nake weke bê Şirnex li Batman çawa hatî bi dest xistin ji me re nirxand niha kêm gotinê dine navendê.